Dîsa qehremanên dibistana pilingên Taekwondo çûn Qeterê destvala venegerê yanî xelat bi xwe re anîn. Vê carê pênc ciwanên dibistanê, dibistana pilingên Taekwondo li Hesekê ku li Hesekê ye navenda wan, çûn beşdarî qehremaniya navdewletî ya Taekwondo bûn li Qeterê. Bêhtirî 1300 lîstikvan ji 40 welatên cîhanê di wê qehremaniyê de beşdar bûn, di wê şampiyonê de beşdar bûn. Rojda Îbrahîm madalya bronz bi dest xist. Behr Ebbas û Fatma Qasim jî asta pêncan bi dest xistin. Bi xelat vegeriyane Rojavayê Kurdistanê. Navê min Behar Ebas e. Ez li Sîrvanê Kurdistanê bûme, taekwondo me. Ez spasiya Kurdistanê dikim ku min gihane vê bidûrê. Bona gelekî mezin e û lavê xwe tê de hene û ez dixwazim astên nû pêş bixim û ez dixwazim xelatan xwe bînim Hesekê Rojavayê Kurdistanê. Rojda Brahîm, Sîrvanê Kurdistana Pîngê Taekwondo me. Ez li Bidûla Qetar mişarikandî, min bronz bi dest xist. Ez gelkî mebsût im, tule gelkî mezin e. Ez bi hêvî min carin bê ez û hevalê xwe tiştin mezintir bin. Ezîz Abê yek ji endamên rêveberiya dibistana pilingên Taekwondo ye, navenda wê Hesekê ye min got. Ji Qeterê hatiye hema bi lez me anî stûdyo li vê derê mîvanê min e Kak Ebdulezîz bi xêr hatî. Sax be, spas. Pîroz be, bi rastî hûn diçin ku derê xelatan bi xwe re tînin. Rast. Çi çi ev çi çi şampiyon bû, çi qehremanî bû li Qatar? Qehremanîya Qatar a international yanî navnetewî ye ser asta dinyayê giştî ye 40 welat lê beşdar bûn. 1300 yarîzan tê de beşdar bû. Ji xwe ew yarîzanê ku li Parîsê jî beşdar bûn û mîdalî wergirtibûn jî Ew jî tevlî mubareyê wê bûn. Em bi pênc endama beşdar bûn, sê xort û du jin. Ji nav wan pênca me karîbû mîdalyek bronz diriya Rojda Brahîm re bînin. Her wiha me karîbû du kesa jî bigînin astê pêşî Ji vê lehengiyê Behr Ebbas û Fatma Qasim. Mixabin Elî û Alav nikarîbûn bigihên astê pêşî. Rehet e ke min xwest vê bizanibim. Çûn û hatina we mesela hûn ji Rojavayê hûn li wê derê dimînin, hûn li Hesekê dimînin. Em li Hesekê dimînin. Navenda we Hesekê. Çûn û hatin ji we re rehet e, ne zehmet e? Xwedê em debara xwe dikin. Dikin yanî. Rê rê ji we re vekiriye. Rê rê baş. Asankarî rehetî heye. Heye baş e. Min xwest bi cil û bergên yan jî bi van kincên sporê Abdulazîz werê taekwandoyê nabe tu bi taxim û kravat. Erê spas. Yanî hûn bala xwe didin kak Abdulazîz hûn bi cil û bergên Kurdî diçin wan beşdarî wan şampiyonan dibin. Erê. Mesajeke we peyameke we ji vê yekê heye? Wek peyamekî wek yanî cilê Kurdî Me didin xuyanîkirin wek Kurd li kîjan welatî be. Yanî gelek car kîjan welatê biyan bî jî yan jî ereb be. Em cilê Kurdî dema li xwe dikin lêpirsîn çêdibe. Ana nema lêpirsîn çêdibe dibê ew Kurd in. Yanî nema êdî ew pirsê gelek Berê meraq dikirin hûn kî? Berê meraq dikirin rast e. Ana dibêjin wa Kurd wan e yanî. Dema cil û bergê we dibînin. Cil û bergê me dibînin rast. We nas dikin. Armanceke we mesela we ev we ev dibistan yan jî ev ewa pilingên taekwondo We kengî ava kir? Di sala 2009 de me ava kiriye. Lê di sala 2013 de bû navnetewî. Ji 2013 heta roja îro bêhtirî 65 xelatên navnetewî me wergirtine. Ji xwe endamê me jî zarokê Rojavayê Kurdistanê ne, hek keç bin, hek xort bin, biçûk in, bi mezin in, hemî 65 xelat wergirtine. Ev serbilindayîk bi rastî di nav ewqas pêşketinê welata de û ewqas krîza em li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê tê de ne jî em baş dibînin. We plan kiribû ku hûn li cihekî din jî vekin meselen te carekê ji min re got hûn dixwazin li Kobanê jî dibistanekê vekin. We dest pê kirî yan na? Ji xwe li Dêrikê heyî, li Qamişlo jî heyî, li Amûdê jî heyî. Li Amûdê kêmekî sekinî ye lê wê berdewam bike. Li Kobanê plan heyî di sala 2024 de negê dawî wê taekwondo li wê dekê geş bibe yanî. Me soz dayî. Baş. Armanca we ew e hûn bigihên çend kesan? Yanî çend keç û kur di nava vê dibistanê de yan jî van dibistana de cih bigirin? Em dixwazin taekwondo li Rojavayê Kurdistanê bibe ji nava civakê, bibe di her malê de. Ji ber yanî ew namey Taekwondo nameyeke em dixwazin di her malê de bin û ji her malê jî pêşxistinê çêkin. Ji dervî welat jî em xwe pê didin xuyanîkirin. Dibistana Bilingê Taekwondo yanî Rojavayê Kurdistanê Taekwondo de û em dirin kwêdekê jî xelata werdigirin û xelatê me ê Rojavan ê Kurdan yanî. Te bi xwe kengî dest pê kir? Min 25 salê min çêbûyî di jiyana min taekwondo de. Baş e, tu niha keç û kurên Rojavayê Kurdistanê perwerde dikî, fêrî taekwondo dikî. Kê tu fêr kirî? Ez destpêkê li Hesekê dema min dest pê kir ez çûm lîstikekê ne keretê bû ne taekwondo min nema zanîbû pişt wê Hesen Derwîş birêz Hesen Derwîş hebû ez ber wî cem wî perwerde bûm. Paş wê ez çûm hilbijardeyê Sûriyê li wê derê Sang Hucon ew rahînerê min î ê 12 salayî. Pişt wê ca ez bûm rahîner û endamê min çêbûne. Kak Ebdulezîz, malbat ewan dernaxin yanî meselen çawa tê hûn diçin ser malbatan digerin ji bo ku wan bînin yanî zarokên wan bînin dibistanê yan ew bi xwe dişînin yan Malbat rehetî çê dikin ji bo we vî karî? Destpêkê dema dibistan dihatin girtin malbata zarokê xwe dişandin futbolê, keretê, taekwondo çiba dişandin. Ji bo gi ew navbera dibistana yanî zarokê wan tişkî baş fêr bibin yanî. Pişt wê ême wek dibistana pilingê taekwondo ne di wan sê meha de em kar dikin. Em her roj û her sal û her meh berdewam programê me heye. Ji bo wilo girêdana malbata û xelkê bi me ve çêbû. Gelek endamê me hene ev ji 2009 me dest pê kirî ji 2009 bi me re ne. Bi me re mezin bûne yanî. Hûn Ji çend salî qebûl dikin? Ji çar salî. Ji çar salî dest pê dike heta? Vekirî. Rastî? Erê vekirî. Gelek tên emrê wan 50 sal e. Perwerde dibin taekwondo. Ne yani ez dixwazim vê jî bidim xuyanîkirin. Taekwondo spor e. Erê rast. Û yek emrî 50 sal bi pirsgirêk tune gi tevlî taekwondo bibe û dikare asta jî pêşkeve li gorî emrê wî em em pêr didin û distînin di jiyana taekwondo heye yanî û kare heta her hekem bi wele yanî alîkarî bi tîmê taekwondo êk derdikevin û tên bike rêveberî bi yanî gelek kar kare bike. Ji 50 sal di 60 sal di kengî bê em karin. Kesê 50 kesê 50 60 salê aciz nebin ha hîn 50 piştî 50 60 salî jiyan xweş dibe. Bê taekwondo pirsgirêk tune û jiyanek xweş jî di taekwondo dikare bibîne. Rast. Çi astengiyên we hene? Çi ji we re lazim e? Astengî ana çi karê heye astengî jêr hene. Lê astengiyê me ê me pirsgirêkê me ê bêtirî xwe demam derbasî hinek welat dibin ew dibin. Vîza? Vîzê me hinek texîr dikeve tevlî yekîtiya navnetewî tîne yanî. Car carna astengî tên çêkirin ji bo me. Û wekî din rewşa Rojavayê Kurdistanê astengî çi hebe çi tesîrê bikî jî em li gorî wê yanî em li gorî wê em xwe pêş dixin û em serkeftina jî tînin. Mala we ava. Bi rastî tevî van zor û zehmetiyan jî hûn diçin welatên cîhanê bi xwe re xelatan tînin. Ev tiştekî gelekî ne kêm e. Em rastî gelekî mezin e. Em jî gelek kêfxweş in pê. Dest xweş mala te ava. Sağ ol. Rahênerê dibistana pilingên taekwondo yek ji rêveberê wê jî Abdulezîz Abê mivanê min bû. Her serkeftî bî kek. Spas. Sağ ol. Çovê min.